Di van demên dawiyê de li ser aliyê xeta Dêra Zorê û Dêrhafrê gelek hewldanên êrîşan li dijî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê têne kirin. Ev êrîşê han hem ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê şaneyên wê ve û hem jî ji aliyê çekdarên hikûmeta veguhêz ya Sûriyê ve têne kirin. Lê helbete ev êrîş rastî bersivdayînê tên û hemû hewldan jî têk diçin. Li ser vê mijarê Hevserokê Desteya Parastinê ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê Îsmet Şêx Hesen di derbarê vê mijarê de gelek nirxandinên girîng kirin. Îsmet Şêx Hesen dibêje me her tim gotiye ku em li dijî şer û êrîşan in. Em naxwazin ku êrîş pêk werin û şer berdewam bike. Em her timî banga rawestandina êrîşan dikin. Esmet Şêx Hesen vê yekê jî dibêje. Dibêje me gotiye ku riya rast yekîtî û demokrasiya axa Sûriyê ye. Lê eger ku êrîşek li dijî hêzên me were kirin, li dijî axa me were kirin, em ê lê temaşe nekin helbete em ê mafê xwe yê rewayê parastinê bikar bînin. Li ser me gelek in, gelek car êriş dikin. Lê hema tiştê hanî zêde êriş tê kirin niha di milê dewleta întiqalî de, dewleta ne, hikûmeta nû yê ku di hundirî Sûrî de hatî çêkirin. Mesela di navberî me de şer sekinî, fetrak e, agirbest e. Hema heta niha ez bawer dikim li jor 20 caran re êriş hatine ser me, li hemû deveran. Li milê Dêrhafirê, li milê Sedê, li milê Til Temir, li vî milî, li milê Dêrezorê. Yanî vaya ne bes DAIŞ tenê êriş dike, hemû kes dixwazin işte me têk bibin, dixwazin îstiqrar li Sûriyê nêçêkirin, dixwazin miletê Bakur û Rojhilatî Sûriyê wê aramî, wê silametî nebîne. Yanî gelek cihan de hatî bêlikirin. Vaya dijberê gelê Sûriyê, dijberê gelê Kurd ew vê êrişan pêk tînin. Lê tu bikî nekî em ê bersifê bidin. Yanî ji heqê me ye bersifekî meşrû bersifê wan were dayîn û em bersifê didin jî û tu derban vê nikanbin me têk bibin yan me şinda bavêjin. Vaya me ji cîhanê re îspat kiriye yanî çiqas derb êriş kirine, çiqas derb pêş de hatine dûm şikestine û teve cenazeyê xwe şinda vegeriyane. Vaya hatî îspatkirine ji Sûriyê re jî, ji gelê Rojava re jî, ji cîhanê re, ji hemû gelê Rojhilata Navîn re. Yanî çiqas ew xwe bicêribînin, çiqas ewna quwet û hêzê xwe xort bikin wê têgerine. Tu derban em ne aşiqî şer in, em ji şer hez nakin. Heta niha Sûriyekî demokrat, Sûriyekî wekhev were çêkirin, tu derban em sîlehê ranekin. Em ne aşiqî sîlehê ne. Em aşiqî jiyanê ne. Em aşiqî heyatê ne. Em aşiqî yekbûnê ne. Yekbûna gelê Sûrî. Çawa ku me gotî biratiya gelan, em wê esas digirin ji xwe re û em tu derban sîlehê hez nakin, ji xûnê û kuştinê jî hez nakin. Em bi aramî û bi selametiyê re ne, bi îstiqrara Sûriyê ne. Sûriyeke wekhev, Sûriyeke ne navendî, Sûriyeke le merkezî, Sûriyeke ku hemû mukewinatên hundirî Sûriyê de jiyan dikin, ew tê de bi aramî û selametî jiyan bikin. Em bi wê re ne. Ti derban me nexwestî em şer bikin. Heger me şer bikira em jî wêne li devereke dîn bûne.